Koma Pêşeroj ew ji demek mêj de dixebitin yanî ji 24 kesan pêk tên. Ev çalakiya ku me îro jî li dar xist yanî rastî ev demekî wilo sarbûnekî di nav milet de heye, êşekî di nav milet de heye, her rojê jî gefên ku li ser gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê tên kirin rastî jî cê şermezarkirinê ye yanî. Ji lewra ku me jî di demekî wilo de me biryar stend ku em karibin çalakiyekî wilo li bajarê Hesekê li dar xînin. Tevlî ku rojane şehîd hene, rojane êş heye, rojane yanî gelek êşên mezin tên çêkirin li hemû bajarê me jî em karin bi giştî bigirin dest. Lê tevlî wê jî me xwest welew di aliyê hunerê de em parekî biçûk koşeyekê de em karibin manewiyata civaka xwe bilind kin. Ez jî yek ji endamê Koma Pêşeroj im. Ez êm ez xwe nav ez komê de ez strên û ez tembûrê lê didim. Boneya vê vê şahiya han ew şerê ku nava civakê çêdibe me xwest em riwekî xweş nava civakê çêkin em manewiyatê xelkê bilind bikin bi muzîkê bi stranê xwe.